Li Tirkiye piştî hevildana darbeya leşkeriya sala 2016 de rewşa awarte hat ragandin û rewşa awarte 703 rojan dom kir. Di vê pêvajoyê de ji sihan zêdetir biryarnameyên desthilata qanûnî hatin derxistin. Bi van biryarnameyan ji 103,000 zêdetir kes ji kar hatin avêtin. Mamosteyê muzîkê Engin Cengiz jî yek ji van kesan e. Cengiz ji sala 2016 de bi biryarnameyekê ji kar hat derxistin. Beriya wê Cengiz 15 salan mamostetiya muzîkê dike. Atıldıktan yaklaşık 5 ay Bi berdewam vê pêvajoyê de çarî rêbendana 2017 ez hatim bin çavkirin û paşî hatim girtin. Ez nêzîkî 10 mehan li girtîgehê mam. Ez bi awayek bêbingeh û bêhiqûqî ji kar hatim derxistin ji ber ku min 15 salan di nava sendîkayên demokratîk û qanûnî de xebat birêve dibirin. Ji ber ku ez Kurd bûm û min di opozisyonê de cih digirt. Ez rastî van zextan hatim. Berxwedana min jî dê di vî alî vebe. Ji ber ku bi berxwedanê em dikarin ser bikevin. Min jî berxwedan helbijart. Min dikarî ez werim mala xwe û rûnim. Pêvajoya jiyana Cengiz ya piştî girtîgehê jî balkêş e. Mamoste Cengiz piştî ku ji girtîgehê derdikeve ji malatê berê xwe dide İstanbulê. yaşam devam etmeli, devam edecek. Piştî girtîgehê diviya jiyanê berdewam bikira û berdewam jî kir. Ez jî hatim İstanbulê. Ez nêzîkî 6-7 mehan li cilşuştxaneyê dixebitîm. Paşî ez li otelekê xebitîm. Ji ber ku ez muzîkvan bûm, min biryar da ku divê jiyan wiha nemeşe. Berhemû xebatên min hebûn. Paşî ez hatim navenda çanda Mezopotamya. Hevalên li vê derê peywendiyek baş nîşandan. Hem ji ber ku ez muzîkvan bûm, hem jî em bi heman fikrê de bûn û hem jî ji ber ku ez bi biryarnameyekê ji kar hatibûm derxistin. Cengiz niha hem dersên sazê li navenda çanda Mezopotamya'da de hem jî li konser û şahiyê navendê de sazjeniyê dike. Li aliyeke din ve jî Cengiz diyar dike ku bêşa asimilasyona zimanê Kurdiya li ser wî heta niha nêzîkî 10 beste ji helbestên Ehmedê Xanê û Feqî Teyran çêkirîne. Em botanî, Dengê Amerîka, İstanbul.